Metta Beşa Pencemin İsa elalet dîtin û hilkişiya çiyê. Çaxê rûnişt şagirtên wî hatin bawî. Wî dest bi hînkirina wan kir û got: Xwezî bi wanên ku bi rûh belengazin çimkî padîşahiya ezmanan ya wan e. Xwezî bi wanên ku şîndarin çimkî ew ê bên aşkirin. Xwezî bi wanên ku nefs biçûkin çimkî ew ê erdê par bistînin. Xwezî bi wanên ku tî û birçîyên rastdariyê ne çimkî ew ê bên têrkirin. Xwezî bi wanên ku dil birehmin çunkî dilrehmî wê li wan bêkirin. Xwezî bi wanên ku dilpakin çimkî ew ê Xwedê bibînin. Xwezî bi wanên ku aştîkerin çimkî wê ji wan re zarokên Xwedê bêgotin. Xwezî bi wanên ku di ber rastariyê de mirov tengahiyê didin wan çimkî padîşahiya ezmanan a wan e. Xwezî bi we gava ku ew di ber navê min de we nizm bikin, tengahiyê bidin we û bi bêbextî her cûreyê gotinên xerab ji bo we bêjin. Şa bibin û dilgeş bin, çimkî xelata we li ezmanan mezin e. Ji ber ku wan bi vî awayî tengahî da wan pêxemberên beriya we jî. Hûn xweya dinyayê ne, lê eger xwê tama xwe winda bike careke din ew ê bi çi bê bi tam kirin? Êdî bi kêrî tiştekî nayê, ji bilî ku bê avêtin derve û dibin lingên mirovan de bê perçixandin. Hûn ronahiya dinyayê ne, bajarê ku li ser çiyê ye nikare bê veşartin. Ne jî kes qendîlê pê dixe û dike bin melkebê. Lê belê datîne ser şamdankê ku ronahiyê bide her kesên hundir. Bi vî awayî bila ronahiya we jî li ber mirovan wisa şewq bide, da ku kirinên wê yên qenc bibînin û pesnê bavê wê yê li ezmanan bidin. Nefikirin ku ez hatime şerîetê û nivîsarên pêxemberan ji holê rakim. Ez nehatime ku ji holê rakim, lê ez hatime ku temam bikim. Beriya ku erd û ezman bibuhre, herfek an nuqteyeke biçûk ji şerîetê winda nabe, heta ku her tişt bêcih. Loma kî ku ji wan emran ê herî biçûk bişkêne û bi wî awayî mirovan hîn bike, wê di padîşahiya ezmanan de ji wî re yê herî biçûk bêgotin. Lê kî ku wan emran bîne cih û hîn bike, wê di padîşahiya ezmanan de ji wî re mezin bêgotin. De îcar ez ji we re dibêjim, eger rastdariya we ne di ser a şerîetzan û fêrîsiyan re be, hûn tu caran nakevin padîşahiya ezmanan. We bîstiye ku ji pêşiyan re hatiye gotin nekuje. Kî ku bikuje, wê bê dîwankirin. Lê ez ji we re dibêjim, her kesê ku li birayê xwe hêrs bibe, wê bê dîwankirin. û kî ku ji birayê xwe re bêje bêmêjî, wê li ber dîwana bilind bêkişandin pirsyarê. û kî ku bêje ehmeq, ew ê agirê dojehê heq bike. Loma gava tu li ser gorîgehê diyariya xwe pêşkeş dikî, eger bê bîra te ku dilê birayê te ji te maye, diyariya xwe li wir li ber gorîgehê bihêle. Pêşî here bi birayê xwe re li hev were û hingê vegere diyariya xwe pêşkeş bike. Hê ku tu diriya dadgehê deyî, zû bi sûcdarkerê xwe re li hev were. An na, ew ê te bide destê dadger û dadger jî te bide destê qerdiyan û tê bikevî zîndanê. Bi rastî ez ji te re dibêjim, heta ku tu qurişê dawî nedî, tu ji vê derê qet dernakevî. We bihîstiye ku hatiye gotin zînayê neke. Lê ez ji we re dibêjim, her kesê ku bi dilxwazî li jinekê binêre, ji xwe wî di dilê xwe de bi wê re zîna kiriye. Eger çavê te yê rastê te bixe guneh, wî derxe û ji xwe bavêje. Ji bo te çêtir e ku tu endamekî ji bedena xwe winda bikî, lê hemû bedena te nekeve dojehê. û eger destê te yê rastê te bixe guneh, wî jêke û ji xwe bavêje. Ji bo te çêtir e ku tu endamekî ji bedena xwe winda bikî, lê hemû bedena te neçe dojehê. Hatiye gotin, kî ku jina xwe berde, bila kaxiza jimberdanê bide wê. Lê ez ji we re dibêjim, her kesê ku zîna netê de,
جبر سدمکی دن جنا خو برده دبه سدم زینا کرنا وی او کیکو بجنک بردایره بزوجه زینای دکه و اف جی بیسیه کو جی پیشیان ره هاتیه گوتن بدره و سوند نخواه و سوندین خواه لبر خودان بینه جه لی از جوره دبیجم قد سوند نخون نب ازمین چمکی او تخت خوده نجیب عرده چمکی بنلنگی ویه نجیب اورشلیم چمکی او باجار پادشاه مزنه و نجیب سر خو سون بخواه چمکی تو نکاری مویه کی سپی آن رش بکی بلا اریا و اریبه و نایا و نابه جوه زده تر جیه خرابه و بیستیه که هاتیه گوتن چاو دبر چاو ده دران دبر دران ده لیبله از جوره دبیجم لبر ای خراب رانه بن اگر یک سیله که للاما تیا راست بخه یادن جی بده بر و اگر یک بخوازه تا بده بر دادگه و کراس تجتا بستینه ابای خوشی بدست ویوه برده اگر یک بزوره تا کیلومتر که ریوه ببه بویره 2 کیلومتر یان هره بدویه کو جتا دخوازه روی خواه جیه کو جتا دین دخوازه نزورینه و بیستیه کو هاتیه گوتن جی جیران خو حز بکه جی دجمن خو نفرت بکه لی از جوره دبیجم جی دجمن خو حز بکن و جبو ین کو تنگاهی ددن و دعا بکن دا کو هون ببن زاروکن باوی خویل ازمانان چمکی او تاوا خو هم لسر خرابان و هم جی لسر قنجان درتینه و بارانا خو بسر راست و نراستان را دبارینه اگر هون جوان حز بکن ین کو جوه حز دکن ما وی خلاطا و چه به ما باجگر جی وها ناکن و اگر هون به تن سلاوه بدن براین خواه ما هون جین دن زیده تر چه دکن ما پودپرست جی وها ناکن لو ما بیک ماهی بن چواکو باوه وی لازمانان بیک ماهیه